Vê rewşê zêdetir gel Doktor Macid Şingalî endamê Perlemanê Iraqê û Serokê Lijneya Tenduristî ku dê ji Dihokê pawekê rasta xwe gel me de bû girêdayî nehinartina şayesteyên darayiyên Herêma Kurdistanê ku du mehek axiftin Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî ev rû taybetî jî di kongreyê rojnamevanî de û di bersiva pirsên rojnamevanan jî tekezî bi ser wê yekê kiriye hemî gava Dergehê danûstandinê vekiriye lê bi mixabinê ve heta nû ke eva Bexdayê kirî xwe vedizîne ji neçareserkirina rewşê û van pirsa. Doktor Macid gelek spas ku hîn ji Duhokê digel me dane. Nûke berpirsiyaretiya mezin dikevte ser milêkê çimkî tê çaverêkirin du sê rojên bihê de li wî dîfê soza Serokwezîrê Iraqê jî bi Serokwezîrê Herêma Kurdistanê dayî şandek bête hinartin. Çi pêtiviye bête kirin beriya ku şand bêt? Dem baş kak Jivan bû te û bû hemû temejvanê Kanala Kurdistan 24 bi rastî ew axiftinê te gotî hemî dirist in. Heta niha me çi rêkeftineka stratîjî ya demdirêj legel Bexda nekir. Hemî strat di rêkeftinê wextî ne bû meslehey wan hikûmeta, bû serok wezîranê Bexda. Bi rastî me divê vê neqlê heke şandek hat Lazim e ev rêkeftin rêkeftineke dûr û dirêj bê, ne du heyva sê heyva mûçe bişînin, dîsa meseleka siyasî bikevê ber wan, dîsa zextekê li ser Herêma Kurdistan bikin. Bi rastî ev ê niha tê kirin, bi rastî destek hindek layanî siyasî kurdî jî navxweyê jî tê heye wekû zextekê li ser hikûmeta Herêma Kurdistan bi taybet jî li ser partî û piştre li ser yeketî jî. Bi rastî lazim e kurd heke bivên mûçeyê xwe bistînin lazim e kurd yekdest bin û bi rastî ew şandê te jî lazim e çi metleb hebê ew metlebê diristî il pişt yasa û distûrî bê tebiqandin. Ne meqûl e evro Bexda bê neqleka de bê vê hukmekî şimûlî merkezî li ser herêm. Herêm kiyanekî distûrî ye û mafê xwe heye li hikûmeteka federalî. Baş e doktor. Mijareke giring te behs kir û serokwezîr bi xwe jî di axiftinên xwe de ev rûkeyê maje pê kir. Beşeke layenên siyasiyê di nav xwe wekir, heta Dadgeha Federalî beriya xwe bihilweşînit, di demê derbasbûyî de tedaxulê di pirsa mûçeyê de bikit, bigihete vî raddeyê. Nûke ew dergehe jî hatiye girtin, çikî hatiye hilweşandin. Dîf yasa û destûrî rêkek heye rêgirî li wan layenê di nav xwe bê tekirin, careka dî di berjewendiya xelkê Kurdistanê de divê di kar bikte kirin. Eger di berjewendiya xelkê Kurdistanê de biryarekê nedin yan jî axiftinekê nekin, rêkarên yasayî li ber wana bêne girtin. Kak Jivan, bi rastî lazim e em mefhûmê federalî û dewleta îtîhadî bi rêk diristî bê tetbîqkirin. Lazim e selahiyatê destûrî Herêma Kurdistan bê cihbecihkirin. Pa çi heye heke tedexulê le mûçe bike, heke tedexulê le menafida bike, hetse siyasetê xaricî le dest debê, siyasetê dîfaî le dest debê, siyasetê daxilî le dest debê, metarat le dest debin. Pa çi selahiyetê Herêmê Kurdistan me? Lazim e mavê destûrî heke mavê destûrî wekû destûr resimandî selahiyatê malî ê herêmê hat, wî çaxî el wî wextî de yek layanî siyasî neşê tedexul bike. Bes dizanî bi rastî heta mehkemeyî destûrî ew ê wan xwe hilweşandî, bi rastî mehkemekî şêwê şêwekî siyasî li entabiî hizba bû û bi rastî jî şoxlê wan zor bi zehmet bû. Bû çi ew qeraratê dijî herêmê Kurdistan hemî bat we mulzim bîn. Hendek du qerar hatin dijî meslehey hindek layan bûn, mehkemetî mehkemey temyîzî îttîhadî lexw kirin ku bira ta'en lê dan. Ma'al ilm debêjin bi ennu qerarat mehkemey îttîhadî bate û mulzîman beser Kurdistan bate û mulzîman beser wan dijî berjewendiyê wan bê lazim îhtîmala ta'en pê tê Bes nuke doktor nuke nuke ku dadgeha federalî xwe hilweşandî ew biryar jî digel hilweşandina wan nayêne Ji nav birin nayêne hilweşandin. Na bi rastî tu neşîd wekî ew biryare tê hilweşandin yanî tên hilweşandin bes bi rastî ez bêjim te evro piştî vî şerê nêva Îran û Îsraîlê wed'ê Iraq wed'ekî muxtelif e lazim e Iraq bibê yek dest lazim e bibê yek parçe û Ew mefhûmê federaliyê û dewleta îtîhadî bê cihbecihkirinê ji dil ne be bi ennu herêmeka Kurdistana dîfakto hebû ew jî te divê tu la bidî. Bi rastî ew şolê niha tê kirin ev tedexulat hemî hedefa wê amanca wê bi ennu mavê distûriyê herêma Kurdistan bê ladan. Doktor ez dîsa vegerina bibe wê mijara berê nû kem behs kirî. Çawa hîn dişên li Bexdayê bi hemahengî digel Herêma Kurdistanê rêgiriyê li wê layenê siyasî bikin ku şêweyekê ne rewa berî nûke skala tomar kiribî, nûke jî li dijatiya bi taybetî jî heta nehinartina mûçeyê Herêma Kurdistanê tiştekî rast nabêjin. Hîn dişên bi awayekê yasayî yê destûrî êdî wî layenê siyasî bidine aliyekî. Yanê bi temamî nemînit. Çikî pirsgirêka mezin ev e. Heke pirsgirêk navxwe bit vêt navxwe nemîne. Heke hek heke mehkema îtîhadiyeka nû hate teşkîlkirin li dîv yasey mehkema îtîhadî bi rastî lazim e hikûmeta Herêma Kurdistan û bi taybet jî Yeketî û Partî ew jî skaleka dijî wan biryarê dihatîn kirin lên ew biryar ne distûrî ne. Be çi şêwî çênabê hikûmeta îtîhadî ew a merkezî tedexulî le selahiyatê Herêma Kurdistan biket. Heke ratib, mûçey, fermanberê Herêma Kurdistan hemî li bin mizella ew bin teserrufa hikûmeta Bexda bin. Pa çi mafê hikûmeta Herêma Kurdistan man? Bi rastî lazim e mûça Herêma Kurdistan taybet bê û be şêwekî dirist bê û bi rastî jî lazim e em ji niha û paş tefahumeka stratejîya dûr û dirêj li gel Bexda bikin li hemî tişta û rastî jî Bexda lazim e li vî wextî de bi taybet jî ev wextî niha em hemî jî zanin Iraq û ber întîxabata çi meseley mûçey fermanberana derêxê dûrî meseley siyasî bi nîhaîyen û çi muşkîle li gel Herêma Kurdistan Bere şandê xwe bişînê Herêma Kurdistan, şandê Herêma Kurdistan wan muşkîle hel bin. Ê neftê bin, ê malî bin, ê menafizê hudûdî bin bes mûçey fermanbera lazim e xetekî sor bê. Len yek roj, yek roj hikûmeta Mihemedê Şîa û ne hikûmeta Ebadî û ne hikûmeta Malikî neşêt ratibê yek fermanberî Bexdayê bisekinînê. Bo çi ratibê fermanberê Herêma Kurdistan tê sekinandin? Doktor eve du cara tê maja bi rêkeftineke dûmdirêj a stratejî kirin, ne rêkeftinê demkî bin. Du sê heyva mûçe bêt piştî hingê dîsa heman pirsgirêk. Çi pêtiviye bo wê rêkeftinê û kî tê de beşdar bit rêkeftineke wisa ya girîng jî bawerî nîne. Çunkî nûke eger hikûmeta Herêma Kurdistanê bêje dibêjin me me rêkeftineke sê salî ya kirî ev pirsgirêk ev temamî bête çareserkirin. Na, dizanî bi rastî ez bêjim te. Niha muşkileyê me li Bexda muşkilekî zor giring e li gel Wîzaretî Darayî li Iraqê li hemî wîzaret e. Bi rastî meseleyî rêkeftinê stratejî lazim e ev meseleyî neftê bên helkirin, meseleyî şerîkatê neftê bên helkirin, meseleyî menafide bê helkirin, be şêwekî diristî be erqama bên danîn û em tefahumêkî bikin em hidûdê Tefahum, Ev selahiyatê hikûmetê îtîhadî ne dîv distûr. Ev selahiyatê di herêm in. Hûn neşin van selahiyata la bidin ji herêm. Lazim e ev îtîfaq ebê. Bi rastî jî ev îtîfaq lazim e çaxê tê pesendkirin lazim e hemî yanî ew naşin terefekî thalithî duwelî daxil bikin bes ev Sefaretê dewletê Emrîka, Îtîhad Ewropî li vê derê, Umam Mutehîda mumethîliya wan li vê derê lazim e wekû dîtin bibihînin ev îtîfaqê bi vî şêwî û lazim e bê tetbîqkirin û bi rastî jî hemî sefaret û mumethîliya Umam Mutehîda debêjit lazim e mûçeyê fermanberanê Herêma Kurdistan bên danan û çi wextî jî nekevê muşkileyê siyasî nêva herêmê û Bexda. Baş e. Çi hewlek heye çi li Bexdayê bit çi jî hevahengiya we heta digel hikûmeta Herêma Kurdistanê li vêrê jî layenên siyasî yekdeng bin. Çunkî şand her têne hinartin û têne firêkirin bo Bexdayê jî. Bi yekdengiyê Kurd şêt mafê dixwe, şayesteyên darayî, rêkeftineka dûm dirêj a stratejî digel Bexdayê îmza bikin. Yanî bi rastî kak Jivan bedaxewa meseleyî daxilî Herêma Kurdistan û sîraê hizbî û siyasî li nêv hikûmet li nêv Herêma Kurdistan bibin derveyî Herêma Kurdistan. Çi muşkile niye çi xîlaf hebê, sîra hebê, oposizyon hebê, muarada hebê li Herêma Kurdistan ev muşkilek niye. Bes tu wan xîlafata, wan muşkila bî Bexda û tu wan terefê Bexda tu zextekê li ser Herêma Kurdistan bikî bi rastî zor zor bedaxewa û piştre tu bêt tu dibêjî bi eno hikûmeta Herêma Kurdistan neşêt ratiba bidê. Min e tu sebebî hikûmeta Herêma Kurdistan neşêt ratiba bidet lê en tu ne yek destî li Bexda tu dîfaa. Hûn ne layanê siyasî Kurd hemû nebûne yekî, bê enno hûn çin wegîn lazim e ev fermanber mûçeyê xwe bistînin, muşkîleka we le gel hikûmeta herême ev muşkîle hel bikin, bi çi şêwî bê, bi şêwê distûr bê, bi şêwê mehkeme îtîhadî bê, bi şêwê yasa bê, em jî hadir in. Bes mûçeyê fermanbera lazim e bi çi şêwî daxilî muşkîleyê siyasî nebin, çi le nêv Herêmê Kurdistan, çi le dervê Herêmê Kurdistan. Bi kurtî heke bersivam dî. Lîsta mûçeyê vê heyvê ji hate hinartin hêştê heyva çûyî nehatiye dan. Bêyî babetê reşbîniyê û geşbîniyê rast. Yani be Demekê nizîk dê mûçeyê te hinartin. Min bahwerî heye li demekî nêzîk muşkîle hel bibêt lê em bi rastî li îctîmaê taliyê her sê ew her çar serokê Hikûmetê û serokê komarê û serokê Meclis el-Qeda el-A'la û serokê perleman yanî teqrîben hemîd mittefiq bûn lazim e muşkiley mûçey fermanberê Herêma Kurdistan bê hel bê yanî hindek tişt teleb kirin ez bawer dikim ew jî teqrîben hikûmeta Herêma Kurdistan hemî jî hazir kiribin û heke şandê Bexdayê hat ez bawer dikim heke wek gotî face to face bê muşkile zû jî hel bibê û bi rastî jî niha wez'ê Iraqê ber û baştir e jî, bi rastî hikûmeta Iraqê jî bihêztir e û tu zanî jî gelek sewtî muarid li nêv perlemanî jî, perleman jî niha jî nemaye, yanî her du hikûmet heke li gel yek rûnihin û danûstandinê bikin, dîtina min bi zûtirîn weqt wê hel bê, bi rastî jî piştî pêwendiya Kak Mesrûr Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan li gel Serokwezîran li gel Serokê Meclis el-Qeda el-A'la ez behwer dikim. Hindek tiştî îcabî hebin li nêzîktirîn weqt piştî şandê Bexdadeyê Herêma Kurdistan îhtîmal e ziyareka dijî hebe, îhtîmal e bi dîtina min wê heleka zû bê înşallah. Gelek spas. Doktor Macid Şingalî endamê Parlemanê Iraqê û Serokê Lijneya Tendirustiyê ji Dihokê di gel me de bûn. Gelek spas bo Doktor.